اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى إن إلى ربك الرجعى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku hûn tunduristîkî baş de bin înşeallah. Hûn bi xêr û xweşî jî hatin dersekî nû ji van dersên eqîda îmanê ya Seydayê Ehmedê Xanî. Û em di dersa hêvdeha de ne ji van şirovekirina menzûme û pirtûka Seydayê Ehmedê Xanî. Piştî ku Seydayê Ehmedê Xanî behsa hin taybetiyên enbiya û resûla kir, eger li bîra we bê dersa çû de Seyda behsa îsmet û ezlê kir, îsmeta enbiya kir, berdewam kir ku behsa kerametên ewliya kir, niha jî Seydayê Ehmedê Xanî wê behsa hin eqîdeyên fasid bike, yan jî hin behweriyên ku li gorî behweriya Îslamê nerast in, yan jî ew eqîdeyê ku li gorî behweriya ehlê sunnet û cemaetê batil dibînin. Di vir de Seydayê Ehmedê Xanî dibêje, Xwedê dê bibînin musulman bi çav wekî sahî bitin heyva tevav. Ji bîr dê bikin nîmeta cinnetê wekî dest bidin dewleta ru'yetê. Di vir de Seydayê Ehmedê Xanî îşaret dike li bal hin eqîdeyên ku li cem xeyrî ehl-i sunnet û cemaetê hene, ku Seydayê Ehmedê Xanî teqrîr dike eqîda ehl-i sunne wel cemae ku Xwedê dê bibînin musulman bi çav. Roja qiyametê musulman han bi van çavên ku Xwedê Teala daye wan e, Xwedê Teala wê qudretekê xêvî çavê wayî beşerî de ku karibin Xwedayê xwe bibînin roja qiyametê di cinnetê de, ha ew dîtin dîtineke bêşeke, bêşubhete, weke sahîbitin heyva tevav, ew heyva ku bi ronahî ye, ew heyva ku bi şu'a e, ew heyva ku mirov nakevê şaşiyê tê de, nakevê şubhetê tê de. Di vir de Seydayê Ehmedê Xanî bersiva hin cemaeta dide wekî xewaric e, wekî mu'tezîlî ye, wekî şîe ku nefya ru'yeta Xwedê Teala dikin roja qiyametê û bi taybet di cinnetê de. Ev xewaric û mu'tezîle û şîe jî wextê ku nefya dîtina Xwedê Teala dikin, hin delîlna jî tênin. Lê ehlê sunet û cemaetê wek ku Seydayê Ehmedê Xanî îşaret kir, bersiva wa didin ku mirovê musulman a bi van çava wê Xwedayê xwe bibînî û ew delîlên ku îstişhad dikin cemaetê ku nefya ru'yeta Xwedê Teala dikin, ehlê sunnetê jî bersiva wan didin û ji wan re didine diyarkirin ku ew delîlê ku hûn îstişhadê pê dikin ku hûn nefya ru'yeta Xwedê Teala pê dikin, delîl ne batil in. Ehlê sunnet wextê ku îthbata dîtina Xwedê Teala dikin roja qiyametê û bi taybet di cinnetê de, hin delîlê way wadih jî hene. Hem delîlên Qur'ana pîroz in, hem delîlên hedîthên sehîhî ku ji devê Pêxember eleyhî selatû weselam hatine. Ji wan delîlên ku di Qur'ana pîroz de hatine, ayeta Qur'ana pîroz demê ku Xwedayê me dibêjê, Wucuhun yewmeizin nadireh ila rabbiha nazireh. Wechin ku roja qiyametê xweşik bûne, spehî bûne, ji ber ku li Xwedayê xwe meyze dikin, ila rabbiha nazire, li Xwedayê xwe meyze dikin. Ew spehîbûna wecih, wucuhun yewmeizin nadire, nedareta wecih, xweşikbûna wecih, spehîbûna wecih ji ber dîtina wî wecihî ji Xwedê Teala re ye. Ev delîlek e di ayeta Qur'ana pîroz de ku ji me re dê diyarkirin ku nîmeteke ji wan nîmetên ku Xwedê Teala tefeddul dike li ser ehlê cinnetê dîtina Xwedê Teala ye. Ji hedîthan jî hedîtha sehîhî ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji sehabiyê pêxember Ebû Hureyra Xwedê Teala jê razî bê ku hin kes hatine civata pêxember eleyhî selatû weselam û ji pêxember sual dikin, Ya Resûlallah, hel nera Rabbena yewmel qiyame? Sualekî wadih e, ne cihê telebusê ye, ne cihê şekê ye, ne cihê şubhetê ye, sualekî gelekî wadih e. Ya Resûlê Xwedê, roja qiyametê em ê Xwedayê xwe bibînin? Ya Resûlallah, hel nera Rabbena yewmel qiyame? Pêxember eleyhî selatû weselam bersiva wa didê. Dibêjê, Hel tudarûne fî ru'yetil qemerî leyletel bedr? Ji we re şek û şubhet çêdibê ku heyv di şeva teva temamiya wê de, di şeva çardeha de ji we re ber çava xuya ye, hûn dikevine şubhetê de, hûn dikevine şekê de. Qalû la ya Resûlallah, na ya Resûlê Xwedê, di heyva çardeşevî de em heyvê dibînin bê şek û bê şubhet. Pêxember dîsa ji wa sual dike, Hel tudarûne fi şemsî leyse dûneha sehab? Roj jî di rojeke ku ewr nebe, ji we re dikeve şik û şubhetê de ku hûn rojê nabînin? Qalû la ya Resûlallah, na ya Resûlê Xwedê jî, wextê ku ewr nebe, şek û şubhet nîne ku em ê rojê bibînin. Pêxember eleyhi selatu weselam bersivê dê, Fe innekum terewnehu kezalik, hûn ê wî bibînin wilo, terewnehu demîreke aîde bal Xwedê Teala ve, yanî hûn jî hûn ê Xwedayê xwe bibînin bêşek, bêşubhet, çawa ku ji we re şek û şubhet nabînê, demê ku hûn heyvê bibînin heyva çardeşevî yan jî hûn tavê bibînin demê rojeke ku bêewr bê. Ev hedîsa Pêxember e eleyhî selatû weselam. Hedîsekî dî jî sehîh ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam bi navê xwe Cerîr ibnu Ebdîllahî l-Becelî. Cerîr ibnu Ebdîllahî l-Becelî dibê em li civata Pêxember bûn eleyhî selatû weselam, dibê Pêxember eleyhî selatû weselam li heyvê meyze kiriye. Ew roj jî şeva çardeyî bû. Dê Pêxember eleyhî selatû weselam li heyvê meyze kiriye, heyva çardeşevî ku wadih e, her kes dibînê bi xweşkahî, bêşek, bêşubhet. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam li heyvê meyze dike û ji cemaetê re dibêje, Înnekum. Seterewne rabbekum eyanen kema terewne hâzâ lâ tudammûne fî ru'yetih. Hûn ê Xwedayê xwe bibînin eyanen bi van çava, çilo hûn vê dibînin yanî heyvê, bêyî ku ji we re şek û şubhet çêbibe. Ev her du hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam, ev teşbîha ku Pêxember eleyhî selatû weselam dike, teşbîha wudûha dîtinê. Yanî çawa hûn ê heyva çardeşevî bibînin wadih bê şek û bê şubhet, çawa hûn ê rojê dibînin roja ku ewr nebe, Hûn ê wilo jî roja qiyametê Xwedayê xwe bibînin di cenetê de bi van çavê we ku Xwedê Teala qudretekê wê xê vî çavî de ku hûn Xwedayê xwe wadih bibînin çawa hûn heyva çardeşevî jî dibînin. Ji ber vê yekê jî Seydayê Ehmedê Xanî berdewam dike, Netîca dîtina mumina ji Xwedayê xwe re di cinetê de ku nîmeta herî mezin, Seyda berdewam dike dibêje, Ji bîr dê bikin nîmeta cinetê. Ew mumin, ew kesên ku Xwedê Teala kerem bi wan re kir, fedl bi wan re kir ku bûne ji xelkê cinetê, tevli waqa nîmetên ku tê de ne ku fîha ma la eynun ra'et we la udhunun semi'et we la xetaret ala qelbî beşer ev qa nîmetên ku di cinetê de hene, Ev misilmanê ku di vê qa nîmetê de ne wê va qa nîmeta ji bîr bikin wekî dest pê dikin bi dewleta ru'yetê. Demê ku dibînin vêce huzûra Xwedê Teala, dîtina mumina ji Xwedê Teala re ew dîtina wadih bi van çava, ew qa nîmetên dî ku di cinetê de mumin tê de bûn li ber çavê wana biçûk dibin nayêne xuyakirin wê êne jibîrkirin ji ber ku xweşiya herî mezin, nîmeta herî mezin meyzekirina li bal wecihê Xwedê Teala, Xwedê Teala bike nesîbê min we înşeallah. Ev nîmeta ku Seydayê Ehmedê Xanî jî di behs dike ino mu'min wê wêqa nîmetê ji bîra bikin demê ku bi dest dewleta ru'yetê bikin, dest demê ku bi dest wê nîmet û wê fedla mezin bikin ku li wecihê Xwedayê Xwedayê xwe meyze bikin. Di tefsîra ayeteke Qur'ana pîroz de tê Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re tefsîr dike. Demê ku ayeta Qur'ana pîroz dibêje Lillezîne ehsenul husna we ziyade ji wan kesên ku qencî kirine, ji wan kesên behwermend re, ji wan kesên ku başî kirine di tişt ji wan re ne. Lillezîne ehsenû ew kesên behwermend, kesên ku başî, qencî kirine di tişt ji wan re ne. Yek jî el-husna ku cinnet e. We ziyade dîtina Xwedê Teala di hindir wê cinnetê de ye. Ha ev me'na hane ji Pêxemberê me eleyhî selatû weselam di hedîsa sehîh de Îmamê Muslim rîwayet dike ji sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam Suheybê Rûmî dibê Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Îza dexele ehlul cennetîl cenne. Qale, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Yeqûlullahu tebareke we teala Turidûne şey'en uzîdukum, Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, eger ehlê cinetê derbasî cinetê bûn, xelkê biheştê derbasî biheştê bûn, dibê Xwedê Teala ji xelkê cinetê re dibêje, Hûn tiştekî zêde dixwazin ji vê nîmeta ku hûn tê de ne? Fe ehlê cinetê bersiva Xwedê Teala didin. Dibê ey Xweda, te wecihê me spî kir di huzûra xwe de. Te em derbasî vê nimeta hay mezin kirin ku cinnet, te em parastin ji agirê cehnemê. Ev nimetê herî mezin ku te bi me re kirine. Pêxember eleyhî selatû weselam ser zimanê ehlê biheştê dibêjê, Feyeqûlûne elem tubeyyid wucûhena elem tudxilnel cenne we tuncina minen nar. Yanî em nê dawa çi bikin zêde? Nimetê herî mezin ku te em hiştin ku di huzûra te de rûspî bibin, te em derbasî vê cineta xwe kirin, vê nimeta herî mezin, te em parastin ji agirê cehnemê, ma me zêdeyê wê dawa çi bikin? Te Pêxember aleyhi salatu weselam dibêjê feyekşifullahu lhicab Xwedê Teala wê perdê dadixê ew ê di nabeyna wî û îbadî wî mu'min de di cennetê de. Feyekşifullahu lhicaba fema u'tu şey'en ahabba ileyhim minen nezeri ila rabbihim azze ve cel ve hiye ziyadetu leti qale Allahu fiha lillezine ahsenul husna ve ziyade. Dibê Xwedê Teala ew perda, ew hîcaba, ew haciz, ew dîwara ku di nabeyna îmkaniyeta dîtina Xwedê Teala de bê, nabeyna beşer û dîtina Xwedê Teala bê, Xwedê Teala wê perdê radike, wê îmkanê dixê çavê însana de, demê ku vêce Xwedayê xwe dibînin, tiştek xweşî nemaye di cennetê de wekî xweşiya meyzekirina mu'mine bal Xwedê Teala. Pêxember aleyhi selatu weselam dibêje û ha ev e ew zêdebûna ku Xwedê Teala dibêje lillezîne ehsenul husna we ziyade. Ji wan kesên behwermend re, ji wan kesên ku qencî û başî kirin di vê dinyayê de, el husna ku cennet e we ziyade ku dîtina Xwedê Teala ye. Xwedê Teala bike qismet û nesîb ji me re hemika înşeallah. Seydayê Ehmedê Xanî piştî ku behsa vê qaîdê kir, eva ku hin cemaetên ji xeyrê ehlê sunne û cemaetê înkara wê dikin, berdewam dike bêje di hin eqîdeyên dî de. Seyda dibêje, Betala tenasux muhala hulûl meke îttîhada du tişta qebûl. Eger tiştekî pir mucezza bikit, qebûl nakit êdî mucezzat bikit. Seydayê Ehmedê Xanî di vir de derbasî ku hinek eqaid, hinek behweriyên ku ji xeyra ehlê sunnetê pê behwermend in, behsa wan dike û didê diyarkirin ku evna betal in, evna nahêne qebûlkirin di eqîda rast de, di eqîda mirovê misilman ku eqîda ehlê sunnetê ye. Ya yekem çi ye? Dibê betale tenasux. Tenasux ew e ku rihê însan piştî wefata wî ne, piştî mirina wî ne, ew rih herê bikeve laşekî dî de. Hûn dizanin li hin welatên Hindê, li hin devera yan jî heta Rojhilata Navîn hin cemaet, hin xelkên hin behweriye îmanê bi van mesela tênin. Tenasux ew e ku rihê însan, rihê min, rihê te piştî wefata min, piştî wefata te, ev rihê hana herê bikevê rihê, bikevê laşê însanekî dî de. Yan jî ne ku bikevê laşê însanekî dî de, bikevê tiştekî dî de. Dibê ku bikevê laşê însanekî de, dibê ku bikevê laşê heywanekî de, dibê ku bikevê nebatekî de û dibê ku bikevê cemadekî de. Ev eqîda tenasuxê ku ruh her tim tenequl dibe ji laşekî bo laşekî, îmaneke dimnî, behwerîke di hundir wê xwe de tênê ku ceza û thewab û îqab û xêr û guneh di vê dinyayê de ne, ne di roja qiyametê de ne. Û ev xweşî û nexweşiya ku tu tê de yî, netîca emelê te demê ku tu di laşê berî niha de bûyî. Yanî eger îro tu di başiyekê de bî, netîca ku demê ku rihê te di laşekî de bû berî ku di laşê te de bê, ha ew laş qenciyê kiribû fe îro cezayê wê ye ku tu jî di qenciyekê de yî. Û eger îro tu di derdekî de yî, te di kulekê de yî, tu di aciziyekê de yî, tu di musîbetekê de yî, netîca ku rihê te demê ku di laşê berî laşê te de bû, nebaşî kiribû, xirabî kiribû, ha ev cezayê wê ye di vê dinyayê de ku îro wextê ku ew rih hat û kete laşê te de, îro tu di wê ezabê de yî. Ev eqîde hane eqîdekî batil e. Îmana me pê nayê, ne dirust e çawa Seydayê Ehmedê Xanî îşaret kir got betale tenasux yanî ev tenasuxa ku me da xuyakirin mena wê ne tiştekî ne dirust e. Hem delîl ser nînin, hem delîl li ser nînin, hem di eynê weqt de înkara roja qiyametê dike û înkara thewab û îqabê dike ewa ku di roja qiyametê dike. Û eger tu bêjê na ev tenasuxa hana înkara roja qiyametê nake, înkara hîsab û îqab û ceza nake roja qiyametê, mena wê ne, luzûma wê ne ku her rehek roja qiyametê wê ê ezabdan li ser emelê dilaşe û ev na betal e. Ayeta Qur'ana pîroz ji me re dê diyarkirin, Ella teziru waziratun wizra uxra wa en leyse lil insani illa ma sa'a wa enne sa'yehu sewfe yura thumme yuczîhil ceza'el ewfa wa enne ila rabbikel munteha. Kes narajê gunhê însanekî dî, kes narajê barê însanekî dî, mumkin nîne ruhek bê ezabdan ji ber emelê dila şêj mevdû munfesil. Her însanek roja qiyametê wê ê ew emelê ku kiriye we en leyse lil însanî îlla ma se'a di vê heyata dinyayê de. We enne sa'yehu sewfe yura ew karê te, ew emelê te di vê dinyayê de roja qiyametê wê hemij ber te re ê xuyakirin, tê pê ê hîsabdan. Thumme yuczahu'l ceza'el ewfa roja qiyametê ew emelê ku te kir tê li gorî wî emelî çi qencî bê çi xirabî bê tê cezaa wê bistênê bi başî bi îqab. Wa enne îlâ rabbikel munteha ew rih wê vegerê li bal Xwedayê xwe ne wê herê laşekî dî. Ev ayeta Qur'ana pîroz delîlekî qati e ji me re wek musulman, wek ehlê sunnet û cemaetê ku ev eqîda tenasuxê eqîdekî batil e çawa Seydayê Ehmedê Xanî da xuyakirin demê ku got betale tenasux. Ji lewazimê Kesê ku behwermend be bi tenasuxê ku pêxemberatî jî qut nebûye, ji berdewam e. Ji ber ku eger pêxemberek wefat kir, demek rihî wî wîna wê întîqal bê ba laşekî dî, eva ji lewazimê wê ew e ku ew pêxemberatî jî berdewam bê. Seyda got, Betale tenasux, muhale hulûl, meke îttîhada du tiştan qebûl. Hulûl û îttîhad. Ev jî du eqîdên fasid in, li gorî eqîda musulman e, li gorî eqîda ehlê sunnet û cemaetê eqaîdna batil in, Mixabin derbasî hin medaris, hin cemaetî musulman bûne. Hulûl, Seydayê Ehmedê Xanî dibêjî muhal e hulûl, mustehîl e, mumkin nîne hulûl çêbibê. Hulûl çi ye? Yanî ku Xwedê Teala derbasî tiştek ji mexlûqatê xwe bibê. Hulûl, derbaskirina tiştekî bo tiştekî. Hulûl ku cismek bibe cih mekan ji tiştekî re. Wekî ku em bêjin ev gilasa hane bûwe zerfek, bûwe cihek, bûwe mekanek ji avê re. Fe av derbasî gilasê bûwe. Ha ev na îthbata di tişta dikin lê yek derbasî tiştekî bûwe. Yanî îthbata qedehê tê kirin û îthbata avê tê kirin. Îsbata di tişta tê kirin lê av derbasî qedehê bûwe. Ev hulûla hana di derheqê Xwedê Teala de betal e. Ji ber ku mixabin di hin cemaeta de, taybet em behsa musulmana dikin, ku di nav hin kesên sofî de ev eqîda hana derbas bûwe. Ku Xwedê Teala derbasî hin mexlûqatê xwe dibe yan jî derbasî hemû mexlûqatê xwe dibe. Ev na navê wê na hulûl. Hulûl bi mena ku tiştek derbasî tiştekî bibe, yanî Xwedê Teala derbasî hin mexlûqatê xwe bûwe. Ev ne nefsa wê na dibê ku hin cemaetên xiristiyan jî îmanê pê tênin. Ku demê ku dibêjin ku Xweda el-Îlahul Xaliq yanî el-Lahût derbasî însan bûye ku nasût lê di tiştin jevdû cuda ne lê yek derbasî tiştekî bûye. Ev ne eqîdekî li gorî me ehlê sunnet û cemaetê eqîdekî batil e lê mixabin di nav hin cemaetên musulman de, di nav hin cemaetên hin şexsiyat, ji bo xatirê mirov umûmiyetê jî neke, di nav hin şexsiyatên musulmana de, di nav hin şexsiyatên sofiya de, di nav hin şexsiyatên şîa de derbas bûye. Ji ber vê yekê hûn ê bibînin ku hin cemaet hene îmanê tênin ku Xwedê Teala derbasî laşê Hezretê Îmamê Elî bûye. Yan jî hin cemaetê sofî ku îlahiyet el-lahût derbasî hin laşên weliyan bûye. Ev yek ji wan eqîda ye. Ev jê re tê gotin hulûl. Hulûl yanî tiştek derbasê tiştekî bê lê di tişt in. Îttîhad, ewa ku vêce Seyda vêce behs dike, dibê meke îttîhada du tiştan qebûl, ku yek derbasî tiştekî dî bibe û tevlî hev bibin heta ku bê naskirin ku yek tişt e. Îttîhad, ku du tişt tevlî hevdû bûn, ku bûne yek. Hulûl, yek derbasî tiştekî dibe lê jevdû cuda ne, yanî tu zanî ku du tişt in. Ema îttîhad, ew her du tişt ku tevlî hevdû bûn, bû yek tişt. Û mixabin ev jî yek ji wan eqaîda ye ku derbasî hin cemaetê sofiya bûne. Bi di kitêbê me de tê naskirin bi eqîda wehdetul wucûd. Eqîda wehdetul wucûd ku Xwedê Teala derbasî her tiştî ji mexlûqatê xwe bûye heta ku îmtîzac bûye ku nema tê fesilkirin yanî ti di mebadi'ê me eqîdê de dibêjin naqilul kufrî leyse bî kafir ji bo temsîlê ji we re yanî tu min bibînî ez Xweda me û ez delîl im ser Xweda qedeh Xweda ye çiya Xweda ye eynê Xweda ye ev navê ne wehdetul wucûd. Di wehdetul wucûd de jî cemaet yanî du qism in. Qismek heye dibêje yanî her tişt di vî kewnî de çi baş bê çi nebaş bê Xwedê derbasî wê bûye û îmtîzac bûye. Mixabin ev eqîde hûn ê bibînin cem hinek sofiya wek Îbnul Farid, wek Mihyeddînê Erebî, Îbnul Erebî. Wê bi ware ê xuyakirin ê ku kesên ku pirtûkê wa dixwînin wê evna tê xuyakirin. Qismekî dî dibêje dibê na ne ku Xwedê Teala wê derbasî her tiştî dibê. Hin mexlûqat yanî Xwedê Teala diparêzin ji mexlûqatên nebaş. Fe dibêjin ku yanî Xwedê Teala îttîhadê dike bi enbiya re, bi salihîna re, bi felasîfe re. Ji bo xatirê ku ferq ji we re bê xuyakirin, ferqa di navbeyna hulûl û îttîhadê de. Hulûl ku tiştek derbasî tiştekî bibe lê di tiştin û dikarê wa jevdû cuda bike. Ema îttîhad tiştek derbasî tiştekî dibe û tevlî hev dibin dibine yek. Hulûl di tiştên ku dikarê wa jevdû cuda bike. Îttîhad ew tiştê ku tu nikaribe careke dî wa jevdû cuda bikî û ewa ku Seydayê Ehmedê Xanî îşaret kir demê ku ji me re got eger tiştekî pir mucezza bikî qebûl naket êdî mucezza bikî. Eger tiştekî pir mucezza bikî yanî nimûne eger em şekir derbasî avê bikin. Eger şekir derbasî avê bû bêyî got tev dê, ev navê wê ne hulûl e. Şekir derbasî avê bû lê du zat in, du tişt in, yek jê av e, yek jê şekir e. Lê eger ew şekirê hate di hundir wê avê de tevda, tevda heta ku şekir hate helandin, ewa ku Seyda behs dike eger tiştekî pir mucezza bike, yanî hate helandin heta ku tiştek nema, bû îttîhad li gel wê avê, qebûl neke êdî wî tiştî careke dî lev kom bibe. Qebûl naket êdî mucezzat bike. Evna ew eqîdeke ku hulûl û îttîhad û tenasux ewa ku Seydayê Ehmedê Xanî îşaret dike ku di eqîde ehlê sunnet û cemaetê de eqaîdne fasid in, batil in, nayê qebûlkirin. Seyda berdewam dike dibêje, Heyûla çunîn e, edîm e, edîm e dinya, kafir e ê dibêjit qedîm. Heyûla felasif dibêjin dibê ev kewnê hane ji maddeke esasî çêbûye. Bi erebî em jê re dibêjin el-madde el-ewwelîye. Heyûla ew madda destpêkê, bingeha enasir e. Seydayê Ehmedê Xanî îşaret dike bal eqîda ehlê sunnet ku heyûle nîne. Ji ber ku ew kesên ku dibêjin heyûle heye, dibê ew madde ewil kevn e, qedîm e, wekî zatê Xwedê. Fe wextê ku dinya ji wê madda ewil çêbû, dêmek ew jî qedîm e weke Xwedê û di tiştên qedîm nayê qebûlkirin. Di eqîda ehlê sunnet û cemaetê Xwedê Teala ne muhtac e ku maddeke ewil hebe ku dinyayê jê çêke. Emrê Xwedê Teala girêdaye beynel kafî wen nûn, kun feyekûn, yanî ne lazim e madda esasî hebe, bingehê enasira hebe heta ku Xwedê Teala tiştekî jê çêbike. Û eger tiştek jî hebe ha ew tiştê hay ku navê xwe hiyûle ye, ha ew jî hadis e, ne qedîm e. Ji ber vê yekê Seydayê Ehmedê Xanî îşaret kir ku edîm e, edem, edem e, edem e dunya. Yanî ev dinya ku tu dibînî edem e, ne qedîm e, hadis bû. Madam hadis bû demek ne qedîm e weke zatê Xwedê Teala. Û her tiştê ku muhdes bê mumkin nîne ku îlah bê. Ji ber vê yekê jî bi dawî anî kafir e ew kesê ku dibêje dinya qedîm e. Ew kesê ku eqîda wî çêdibe ku ev dinya hana ji maddeke ewwelî ye ku navê xwe hiyûle ye, ew madde esas, bingehê mewad e, eger însan fêm bike ku ev dinya hana ji wê çêbûye, dinya ew jî weke wê maddê jî qedîm e, kevn e, yanî qedîm bi me'na el-ewwelu lezî la ibtida'a lehu. Me berî niha behs kir ku yek ji sifatên Xwedê Teala qidem. Qidem yanî Xwedê Teala hebû bê destpêk, qedîmun bila ibtida, destpêk ji Xwedê Teala re nebû. Em mexlûqatên Xwedê Teala di vê dinyayê tevî de em ne qedîm in, em edem bûn, em ne tiştek bûn, destpêkek ji me re heye. Lê Xwedê Teala bê destpêk e û bê dawî ye. Fe ew kesê ku ew behweriyê pê re çêbibê ku ev dinya hane ji maddeke esasî hatiye çêkirin ku felasif jê re dibêjin hiyûle û ew hiyûle jî qedîm e bê îbtîda, ev însanê hane kafir e li gorî eqîda ehlê sunnet û cemaetê ji ber ku di qedîma çêdike, yek zatê Xwedê ye, yek jî ew hiyûle ye, ew madda ewil, tu wî jî î'tîbar kir ku qedîm û bû di qedîm yanî bûne di îlah û evna betal e, mumkin nîne. Bi vî rengî înşeallah hêvîdar im ku min karîbû ku ez dersa îro bidime şirovekirin, hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku tewfîqa me û ya we bide înşeallah. Em ê berdewam bikin di dersên werê de bi îzna Xwedê Teala heta çarşembekê dî bimêne di emanetê Xwedê de. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.